گوندê digirê dikeve herema Aşîtya de, dikeve Rojhilatê Qamişlo 20 kîlometr û dikeve Rojavayê Turbespiyê 3 kîlometr. Gundê digirê li ser rêya Duwelî ye ya navbera Qamişlo û Kurdistana Başûr. Qubletî wê çiyayê Şingalê ye û gundê Girşêran û gundê Nisran û gundê Mihetê ye. Bakurê digirê çiyayê Bakûkê ye li Kurdistana Bakur û gundê Rûta û gundê Miherka ye. Digur di çem tê de derbas dibin. Çemê mezin bi navê Soplaxa û çemê biçûçik bi navê çemê Digirê ye. Digur gundê yekemîn e guherema Rojava de guhatiye avakirin bi du gunde dîre. Weka guhatiye xuyakirin ji qîbelê Rihal û Müsteşriqê Ewropî re û Arşîfa Osmanî nêzîkî sala 1605 hatiye avakirin. Êgo gundê Digirê ava kiriye bapîrê me Aslo Dorikxanê Bedlîsî ye. Navê Digirê ji coğrafyawê tê, ji ber ku Digir tê de ne, girekî mezin ku tê binavkirin girê qesrê û girê biçûçik ku tê naskirin bi girê tir be. Digir bûye cihê gelek bûyerê dîrokî giring ku bandora wê li ser dîroka Rojavayê Kurdistanê heye. Ez karim çend nemûne ji we re bên me ser ziman. Ya yekem ku Digir hatiye binavkirin ku kelha xwîniya ye. Ji ber ku piştî ku şoreşa Şêx Seîdê Pîran hat eşkentin, gelek serokê eşîr û kesê welatparêz li gundê Digirê bicih bûn û hatine parastin. Weke çend nemûne ez karim bêjim, birayê Şêx Seîdê Pîran, Şêx Ebdirehîm û weke Kor Hisên Paşa, weke Hemza Bekê Muksî, Hacî Mûsa Bekê xwêtilî eşîra Motika û Resûl Axa, Haco Axa û kesê dî weke we. Di Digirê de sala 1926 cimîya Xwebûn hate destpêrandin bi seroktiya Mir Celadet Bedirxan û li dîwana Silêmanê Ebês mezinê eşîra Dorika hate avakirin. Jmara gundê Digirê di sala 1700 de li gor Carson Newsburg dibêje bi zêdetirî di sed malî bû. Roja îro jmara gund nêzîkî heftê malî ye. Jiyana ehlê gund li ser cotkariyê û xwedîkirina sewal e û gelek ji wa jî kê karê wal Qamişlo û Turbespiyê heye. Digir ji wa gundê Gozû medreselê hate avakirin û medresa Digirê di taliya sala 40 de hatiye avakirin distê rehmetî Emê Megalbê Silêmanê Ebês. Digir yek ji wa gundê herî gelekî ku kesê wê xwedî şehdê bilind hene. Nêzîkî 300 kesî xort û keç xwenda bilind xelaskirine û bi taybetî jin. Weke nemûneyek belgêş ya pêşî ku şehadeta Bekelorya stand di mihafeza Hisiça de xanima Xedîca Galbê Silêmanê Ebês e sala 60 de stand. Her wisa gelek jin ê ku bi bûne textor û parêzgeh û xwendinê bilind xelas kirine weke Doktora Hêvî Hecî Osman û parêzgeh Xedîca Ibrahîm û xanim Felek Umer ya ede Ferensîpê û her wisa geleke dî weke we. Roja îro medresa nemûzecî li gundê Digirê heye. û dîsa di awiya 1970 de dawiya 1970 de firne li gund hade avakirin distê Kemalê Şelalê Silêmanê Ebês. Mecena mirîşka di gund de heye û sala eza û seqaf û kultur di gund de heye ya rehmetî Xerbiyê Silêmanê Ebês e. Gundê Digirê ji gelek kesê navdar û xwiyayî tê de hene. Weke nemûne Reman Macid Hesen Silêman Abbas betelê boksêbû li Almanya û her wisa Azad Umer betelê kickboks bû li welatê Swêd. Gundê Digirê gundê hunermendê mezin bi nav û deng Xêro Abbas e û ê mamosta mûzîkê Rênaz Melkê ye. Eşîrê ku di gundê Digirê de hene. Eşîra Dorika û gund paytextê Dorika ye li her çarparçeyê Kurdistanê. Eşîra Dilmemika ye, Mihelmîne, Seyîdin, Basiqîne, Çomerîne, Muhacirin, Müselmîne, Heqîne û Koçerin û Potikan e.